Ji bo dosyaya koçberan hûn bi we re gihiştine ku derê? Yanî êşa milet hîn berdewam e bi rastî. Di encamê rewşê penaberiyê ê heyî de ev êş bi dawî nebûye. Êş û azarek giran e. Divê xelk vegerin ser axa xwe. Ev mijareke sereke ye di hemî hevdîtinên ku çêdibin de, civînên ku çêdibin de. Vana her tim di rojevê de ne. Ji bo ya yanî ji bo vegerê lihevkirinek heye yanî wek nêrînek heye ku ji bo veger çêbibe. Îdî bi rêbaz bi çi şêwazî vana hîn jî ewek heye yanî heta meriv dikare bêje rengê lihevkirinekî jî heye ji bo vegerê. Her wiha serê kanî girê spî vana jî hîn penaber in di çadira de ne. Rewş rewşê wan hîn giran e. Vegera giştî pêwîst heye. Ji bo li ser vê mutabaqatek heye. Yanî em karibin nav bigirin milkê wan, derfet û ew ê wan hemî ji wan re vegerînin li ser vî esasî. Vêca grûp grûp êdî 500 malbat dibe, 300 malbat dibe li ser vî esasî wê veger.